İstanbul Dembaş İrami carekidin le ser babeta narin güran bisekinin ku salaçuy le Ahmedê hatubu kuştin û pişta jî bu rojeveke gelekî berfreh û sereke ceza ji malbatê re hatibû birîn ji wê rojê vir ve gelek delîlên nû derdikevin malbat di nava kevtileft û tevgereke gelekî berfreh te da hinek dengê wan bibîzin li gorî delîlên nû dozên nû bêne vekirin û mehkemen carekî din vê babetê vegerin. Bavê narîn güran keke Arif gelmeye ûn bi xêr hatine İstanbolê ûn ji ber çi nihal İstanbolê ne? Serşabera Xwedê ji te razî be. Û ji bo dengê me jî em derkevin û vê tiştê ji me re kirin Xwedê ji we razî be. Em îro ji bo çi li İstanbolin? Em dora heya mehkî mehûnî di meha em li Anqerê siyasetçî em giş geriyan. Xwedê ji wan razî be ê derî vekirin ê derî ve nekirin ê mücadele kirin ya jî nekirin Xwedê ji gişa razî be. Tabî watê em xala Anqerê bikin tabî mecbûr em ser xwe de tiştekî bar dibînin gere em xala Sevilay Xanım bikin, em xala Ömer Faruk Gergerlioğlu bikin, Cengiz Çağlar bikin, em Mehmet Emin Ekmen bikin, Faruk Dinç bikin. Xwedê ji wan razî be vicdana xwe li ser vê tiştê pir mücadelekî zêde kirin. Em îro hatina me İstanbolê vê derê em li vê derê li derneka digerin, em li serteqa digerin, em li çawaş terbêjim yani Sen ku dengê we bibîzin alîkariyê we bikin. aynı usta yani mesela İslam cemaati em digerin ama em dernekê wekî dîjin vê şevaqê çûn cemevî jî yani em li vê derê me ji hepsa xilas kin nabêjin. Em heya îro mij ti kesê re negotî me ji hepsa xilas kin. Em dibin kî heqîqî zaman erdê maye. Ji boî me nekin ji boî narîn bikin. Li ser vê heqîqatê mücadele bikin. Li vê derê şaşetîkî heye. Di çi de şaşetî heye? İro cezayê danin vê malbatê li vê ailê li 55 saniye dibe narîn derketî palê û daratılmış baz qala daratılmış baz dikin. Nehro şûn de li vê me verî girtiye. Li vê va insana li vê odeyê, li vê koridoreyê, li vê dereyê, li pişxaniyê, li keleka xaniyê û vê raporê ji xwe nayê denetletmişkirin jî. Ki çi kesê jî ji xwe nebelliye di ev şahıs di devletê de ne bilîrkişî jî ama mehkeme va tişta esas girt û insanekî heft cara îfade degiş kiriye kelîma wî jî esas olarak li ser va ewka mehebbet da vê ailê tabî îro sadece sê aile terê nemir aile tevmir sulale mir tu bawer ki hê gedê wanê çê nebî bile ew zarok jî mirin em dibên li ser heqiyê li ser vicdan olarak heyetekî bire werxurmiş kirin eğer li ser vê heyetê tarafsız awqatê me jî henin û awqatê vê gelê jî heye bilîrkişiyê wan jî henin zanebûnê wan jî henin profesorê wan jî henin me vê tiştê me pir çaxirî kir me got eğer divê qenaeta heyeta we çi be em jî ser vê qenaetê em ê bisekinin malesef me dengê xwe kes me godarî nakin herkes dibên bav jî xapandinin bav ji bo pîreka xwe ji bo gedê xwe ji bo birê xwe wallahî li ezî min roja ewil gotiye heqê qîza min herkes tiştekî dibêje herkes yorumekî dibêje herkes qirêjîkî mijûl dibe mesela ji vir di me sê mehberê va televizyonê Türkiye mezin va kanalê mezin gotin ki Salim Saad viya di îdanamê de jî heye viya di hakim û savcı vê tiştê di mehkemê de jî xal kirin gotin ki Salim Saad daha de hatiye eğer tutmar deresiye kevir danî ser kevirê di dosyaya wî danî serê ama yargılama ki wisa acele kirin ki ji bo vê dosyayê qapat bibe di nava salkî de sê heb yerel mehkeme îstinav û yargıtay vê qoniyê ji bo qapat bikin diye tabî delîlê wekî din jî henin delîlê wekî din jî derketinin dûre ev erebe Hacı Said Tekin gundê qarşî çûliye Selmiye'de ses kaydî digire ew xamara
و گنده خرخوچه جودا وقتی تی عالی گنده عالی چولیه ده دور دیجی خماره کی هی انسان کی خیرخواست جا آلمانیا و خماره اینجلمیش کرد پر سرسکنی yani dora 5-6 maade dura derket ki jasat arabası derket kirpi arabası derket enviyat bejin kes çavadı be jasat arabası derket والأنقري تدي وقت وزير عدالة جوهري آخن يقول لك دجال جالك مالبطن هفديتين كرن ونكاري ون بويرا روبرون يعني جي تشتغوتنا valla me müracaat kiren vega bendan wanin ki ama me evke dan haber ev kirin be komisyonere em me derde hoş komisyonere go komisyon go em dönmüşe ve bevin ama işte tişteki hayat از دبینم اون پچکی به گازنجن جی سازی و ریخستن کردای جی یعنی جو کردای جی به گازنجن تو دکاری صدما گازنجا و او چه گازنجا و لمحلا و بخواب محلا کردا بخواب گازنجا و چنه ya az iro em viyad bejin em başta em giş insanın gere em bi şefkat û rahmet bin û dûra jî tabii ki em kurmancın yani em xwe bi heftê ava cennetê û bi heftê ava cehennemê jî em xwe bişon jî em kurmancın ama tabii iro di bölgeyê de di doğu güney doğuya de partîkî mezin heye iro sadece Diyarbakır'da neh vekîl heye vekîlin li va şehra li va ewtiya tabii ki gazinê me jî wî bibe me pir deriyê wan xist tabii ez ya Ömer Faruk Gergerlioğlu Sevilay Hanım'la ne yapacağım? Xwedê ji wan razî be yani insani olarak eğer îro tik kes bi tiştekî ne bi pera ne bi zorê ne bi Ömer Faruk Gergerlioğlu nikar tiştekî bike. Ew